Pêwîstiya navçeyên Rêveberiya Xweser bi 750,000 ton genim heye. Madam mesele hate ser genim, êdî em ê ji we re behsa genim bikin. Tê pêşbînî kirin ku berhema îsal 800,000 ton genim be, lê tenê 400,000 ton wê bê radestkirin, yanî 350,000 ton genim kêm dimîne. Ehmed Nasir endezyarê çandiniyê ji Rûdawê re got, Gelek sedemên kêmbûna genim hene lê bihayê ku Rêveberiya Xweser ji bo genim destnîşan kiriye baş e û girîng e genim bê hilanîn. Hişkesaliya ku bûye sedema kêmbûna berhema genim li Sûriyê, tevahiya navçeyên wî welatî rûbirûyê kurthênana genim kirine. Sedema kêmbûna berhemê, rikaberiyeke mezin di navbera hikûmeta Sûriyê û Rêveberiya Xweser de li ser wergirtina genim heye. Her aliyek bi hemû şêweyan hewel dide ku pişka mezin ji berhema genim li navendên xwe yên wergirtinê dapo bike. Li gorî zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji çavkaniyên agehdar wergirtine, Pêwîstiya navçeyên Rêveberiya Xweser bi 750,000 ton genim heye. Tê pêşbînîkirin ku berhema îsal 800,000 ton genim be. Lê tê pêşbînîkirin ku tenê 400,000 ton bê radestkirin. Wate 350,000 ton genim kurthênan li navçeyê Rêveberiya Xweser heye. Ehmed Nasir, endezyarê çandiniyê û şarezayê biwarê dexlûdanê, Ji Rûdawê re got gelek sedemên kêmbûna genim hene. Lê bihayê ku Rêveberiya Xweser ji bo genim destnîşan kiriye baş e û giring ew e genim bê hilanîn. Şekil an tiştê ku îro em ji îdarê dixwazin, rêveberiyê dixwazin bera genimê me hilênin. Genimê me em hacetê erd in weke par me newê yan em ard ji derve em nekirin. Ya herî giring tiştê ku rêveberiyê kirî di mistewdeatê xwe de, di sawameyê xwe de hilênê ji boy ardê me. Yanî teqrîben 600, 700 hezar ton ji me lazim e wê kêmî wilo jî ji me re bê. Em ê bi hacetê ard bibin. Ya herî muhim ino genimê me ji me re bimînê û tesehulê ji felaha re û cotkara re bera hebê di wextê ku dibine sewama û dibine merakizê hubû. Sihra wêne îsal munaseb bû, rêveberî meşkûr e û em spasiya wana dikin ser ser mafê wêne, ser sihra wêne. Li gorî zanyariyên derbarê navçeyên hikûmeta Sûriyê, heta niha navendên hikûmeta Sûriyê 300,000 ton genim wergirtine. Tê pêşbînîkirin ku tevahiya qebareya genim bigihêje 700,000 ton, wate derdora 50% ji pêwîstiya Sûriyê kurthênan heye. Husên Umer, Rûdaw.